Merasim li taxa Bayındırlıkê hat darxistin. Valiyê Bajêr Azmî Çelik, Müdürê Tenduristiyê yê Bajêr İhsan Budakçı, namzedên AK Partiye yên Êlihê nûnerên saziyên civakî yên sivîl û malbatên zarokan beşdarî merasîma komî bûn. Bona ku ez bivim kirîv millet daha digot ji bona kirîvatiya zaroka me jî îsal me gohê ku em heft heva sinet bikin bira em ê zav heva bikin em ê cî bigirin tabî me hewqa sa got ama me neko vê hewqa zêde bibin. Valla ez gelek kêfxweş bû ji bo vê. Hûn jî zanin derî dora me sed hezara zarokê me têne kuştin. Derî dora me gişxûne. Ama îro ve jî dît û jî hatine vê derê ve dît çavê xwe ve ser çavê zaroka dît. Li madê wan dît, welkenê wan dît. Ya Xwedê hezar cayî razî ve Zarokan di merasîmê de digel malbatên xwe govend girtin, lîstin û têra dilê xwe kêfkirin. Di dawiya merasîmê de diyariyên cür belavê zarokan hat kirin û zarok jî şabûn. Ez hatime bir gosinet bim. Dibem baş e. Hatta bir gosinet nebû? Hez. Nizam. Nizam. Perê diya manê nebûm bavê manê. Gotinê ji wana gosinet de vê gosinet bûne. Ev xebata mînak dê salên din jî berdewam bike.